Dikê lê rindikê lê lê gewrê rave rave çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tika tika hema neke zava paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê ez Emel Elî Bwere me di xelekeke nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka me ya vê heftiyê de ez li mêhvandariya Ednan û Nisrîn. Ednan û Nisrîn wê biaxivin li ser çîroka hevjîntiya wa û awayê zemawenda wa. Destpêkê em xêratna we dikin di bernameya me Bîranînên Gustîlê. Serçava spas alo selo. Serçava. Spasiya we dikin careke din jî em xêrhatina we dikin. Ednan ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Navê min Ednan e, emrê min 29 sal e. Ez li Kuliya Hiqûq dixwînim Şamê. Malbata min li Girkêrekê ye. Berî niha em Şamê bûn û vê taliyê em hatin yanî ji destpêka vê şoreşê de em hatina vê mintiqê. Serçava. Nisrîn tu jî ji kerema te tu dikarî ji me re xwe bidî naskirin? Navê min Nisrîn e ji Dêrikê me. Emrê min 24 sal e. Min meheda resim xilas kiriye. Em careke din jî bi xêr hatina we dikin. Ednan ji kerema te tu dikarî ji me re biaxivî li ser çîroka hevjîntiya te destpêka got te Nisrîn dît çawa te dît? Bi xwedê ez jî weke va xortê mentiqa me exlebê wana û zewac teqlîdî dibêjinê de. Yanî emrê min jî giha bûye zewacê û weke dibêjin doran bû. Yê ser min re hemû zewcî bûn. Ez yekê digeriham biriya diya xwe û nasê me. Bi vê taliyê de biriya bûka xaltîka min dibê cîrana Nisrîn. Gova keçikek heye cîrana me heye. Ew dest hat me darî Şibatê de bû, heyva Şibatê de bû. Û ez hatime carekê me hevdû dît û piştre jî me hevdû derya careke dît û me hevdû re ştexilîn şoxlê sibakê û dewecet morê resmî belişîn yanî. Belê Nisrîn dema ku Ednan hatî tu dîtî çi hestê te bû wê rojê? Kê de yanî xewf û tereddud heye. Bes şorek yanî çawa adî bû. Yanî wek rotînê lê hatiye nû yek hatiye darî te ya erê ya no. Heftîkî we bi hev re dawstan û kanê piştre resmî belê. Dema ku te çi xwest ti pirsgirêk nehatin pîşiya we ji aliyê malbata Nisrîn ve? No xwe di wilo ew pirsgirêkê wilo nebûn yanî tefahum hebû yanî ji destpêkê de dema qîna min û Nisrîn de û ehlê min jî ez fewdandibûm yê wê jî ew fewdandibûn ti meşakilê wilo çênebûn. û yanî yanî ez jî ew bîrewer bû ez jî bîrewer bûm yanî çi nuqtek çêbûbane me me da Kurdistan bi hevdû re heta xilas bû û muşkile nebûn elhemdulillah heta weke niha jî. Dema ku te çi xwest we şîranî kir? A yekê adarê şîranî bû em hatine Fidirê û me xelat kir û yanî sala ku hinek çêbû ji dema roja şîraniyê ve biharê de bû xweş bû gelekî xweş bû. Şîraniya we resmî bî? A şîranî resmî bû, teswîr hebû. Bes stran ew nebûn ji ber zirûfên ha. Lê mêhvan hebûn û şîranî hebû, xelat hebû. Yanî dîlan nebî şîranî? No dîlan nebû. Belê. Pîroz be zave xortê Kurda ye Pîroz be bûkê heyva çarda ye. Xwestina bûkê dilê hemya ye. Dema ku te xwest piştî xwestina we bi çi qasî bî dawet? Yekê Adarê şîranî bû, 24ê Adarê dawet bû piştî Eyda Newrozê. Baş e. Nisrîn roja berî dawetê hina te hebî yan ne? Ê Xwedê a hebû. Min hevalê xwe hemû dane hev û malê hefle çêkir. Û gelekî xweş bû. Fleka yanî hemû hevalên bûn bes keçik bûn. Û Ednan jî ne hazir bû. Û bes gelekî xweş bû. Hebû kêf kêfa min û te her we bû her we nebû destmala çar bû şev bû goşev bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te bû hevalo dora min çû kurora dora te bû. What's up with Y2K? K, K. What's up with Y? Belê roja dawetê çawa bû Ednan? Roja dawetê dawet yani dikarî bêje hinekî hebû. Bihar bû yanî piştî Newrozê bihar xweş a li gund bû li gundê me bû û cîhaz hebûn yanî û firavîn hebû hevalê me hatibûn û ehlê me hatibûn û bes vê carê dîlan hebû yanî xêrî hebû dîlan hebû em man heta derengî şevê. Dawet 24ê Adarê bû yanî fetira xutûbê ne gelek bû şolê 23 roja bû. Wê rojê de yanî weke eya zava min kara xwe kir û ez min xwe cihaz kir û ehlê min jî karê xwe kara dawetê kirin li gund. Û ez li seyarê siwar bûm ez hatim Dêrikê. Min çû ji cem ya kuafêra anî. Ew jî li Dêrikê bû. Û min hatine mala we û min ji malê derxist. Û ew ehlê wê jî me re hatin û ehlê min jî bûn. Û xêlî yanî teqrîben saet do ji vê dê derket heta ji Dêrikê heta gundê me. Û li wê dê vê cem em peya bûn nav dexla û me vîdeoklîpek çêkir. Û berî min hera dawetê û nûka demê firavînê hat alemê firavîn xwar û dîlan dest pê kir û hevalê me û yê hatî yê hejmet kin hemû hatin û reqisîn. Tu nûrî nûranî şemamê bûke Tu berf û baranî dotmamê bûke Şemam tu bi xêratî şemamê bûke Tu bûkê bûkanî dotmamê bûke Şemam tu bi xêratî şemamê bûke Tu bûkê bûkanî dotmamê bûke Şemamê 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 bûke Dotmamê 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 bûke Şemamê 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 bûke Dotmamê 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 bûke Wî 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 Şemo wî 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 Qurbana te me Şemo. Ez te pir hez dikim şemamê bûkê Tu nayê ez çi bikim dotmamê bûkê Tu dibey xorto bigirî şemamê bûkê Eyb e fedî dikim dotmamê bûkê Tu dibey xorto bigirî şemamê bûkê Eyb e fedî dikim dotmamê bûkê Şemamê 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 bûkê Dotmamê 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 bûkê Şemamê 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 bûkê Dotmamê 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 bûkê Wî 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 Şemo wî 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 Qurbana te. Dotmamê bûkê carek te ramîsim Şemamê bûkê xorto birîndar e Dotmamê bûkê Şemamê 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 bûkê Dotmamê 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 bûkê Şemamê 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 bûkê Dotmamê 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 bûkê. Rojeke xweş bû yanî gelekî xweş bû. Sibehê rabûm û çûm ya cem kuafêra û çêkirim û êde Ednan hate pey min saet yek bû. Ez anîma malê û me ehlê xwe dîtin û ez girîm û êde ehlê min çûna dawetê û ehlê min jî bi min re hatin û dawet xweş bû. Baş bû, bihar bû yanî dinya xweş bû û ez tirha girî wextê ciyam û vegeran malê yê tiyê min cem bû yê birayê Ednan yê mezin bû got Nisrîn ciya te çû çû hê jî bigirî henek dikirin û piştî çûn dawet xilas û me sûret girtin. Belê Ednan demê ku hûn dergistî wê çaxê de çi bîranînê we hebûn? Yani em mehsûs bûn di fetra ku me xitbê de fetra xitbê de em gelekî mehsûs bûn leno di biharê de bûn û di adarê de yanî rojê xweş hene û yê nexweş hene yê Kurda hemûka roja şîraniyê yekê adarê bû. Ev ji bîra me naçe. Bihar xweş bû heştê Adarê roja cejna jinê ez hatime vê dirê. Me firavîn xwar li vê dirê û em çûne endî werê ji xwe re. Em du saet sê saeta ji xwe re li wa diraman ew der xweş bû. Û dozdehê Adarê jî em ez dîsa li me hatime mala we em rabûne hev carekê. Ew cara ewel bû. Û bes xîlaf cih de hel bû. Û Du roja berî Eyda Newroz hingî me mehr kir. Yanî umûr hingî ketine çika resmî de. Yanî ev adar ev adara me ewel em mutezewij. Ev saleke we ye. Yani sala me ya dawetê temam nebû bes ji xutubê re temam bû. Û niha em yanî yekê adarê me ew roj anî bîra xwe, heştê adarê me dîsa anî bîra xwe û sûretê me merena. Û em têne bîra xwe me çi dikir û me çi digot û em geh dikenîn û geh me tanî bîra xwe û lehzat. Û înşallah 24 Adarê em ê ser sala xwe ya ewil ya zewaca xwe çêkin û hûn jî mezûm. Şevêra te ji ser dê ma Rojhilat te dîtina te Şevêra te ji ser dê ma Rojhilat te dîtina te Heyv û stêr xwe diveşêrin Gulgeş dibin bi dîtina te Heyv û stêr xwe diveşêrin Gulgeş dibin bi dîtina te. Belê Ednan tu çawa dibînî tu pêre zewaca teqlîdî yan jê bihijê kirin? Bi Xwedê yanî min xort murahaqa xilas kir û xwendin û şixul û ez mezin bûm û yanî ez bûme 28 sal me gelek tişt dîtin dinyayê de me gelek alem nas kir û me tecaribê xeyrî xwe jî dîtin wî ehla wî hevala jî. Yem ez dibînim li mentiqa me zewaca teqlîdî nacihtir e bi gelekî ji zewaca ya hejêkirin û wekî dî yanî لأنه فرصتê zewaca teqlîdî li vê de bêhtir dineçhin gorî mentiqa me û ehlê mentiqa me û gorî tefkîra me jî. Yani zewac teqlîdî li cem min ez dibêjim nacihtir e. Belê. Tu çi dibêjî Nisrîn? Ya min ya rastî qiniyeta bi nesîb dihat û keyfa min jî bêtir ji ya teqlîdî re dihat. Eno berî tu bizewicê tu her keçek di malê de ji xwe re pêşerojekî destnîşan dike. Piştî tu zewicî Ednan pêşeroja te çûn serî xewnê te pêk hatin? Ew a pêk hatin teqrîben. Yanî her keçik yanî dixwaze nû bike şexsekî nû hijê bike û qedrê bigire û hij malbatayê bike û hejê hebe. Ev e yanî daxwaziya hemû keçika û tamam hod mênê hîviya wê rojê nû ho fîstanê spî xwe kê ew ehem roja heyata min ho de û ya min hemû tiştên pêk hatin teqrîben hemdullah gelekî xweş bû. Belê. Niha hûn çawa jiyana xwe bi hev re derbas dikin? Niha gelekî xweştir e ji wa rojê ewel yanî her em hevdû me nas kir bêhtir bêhtir em mirtah bûn ji hevdû re û bêhtir yanî em me hevdû me hundirûyê hevdû dît. Yanî tu bêje tu nebêje zewaca teqlîdê dî însanê xerîb in ewel cara hevdû dibînin û yanî di xêlalê heyvekê de dizewicin dibine jin û mêr. Lê çi qabûr de çi em bêhtir hevdû nas dikin û em bêhtir hejekirina me zêde dibe û ino ixtiyara me seh bû û em wefiqîn yanî nesîb însanê qiniyetayî bi nesîb were mirtah bê û yanî eleqet kûr dibe û yanî min xweşiya hejekirina piştî zewacê dibînê. Belê em hîvî dikin ku hûn jiyan xwe bi kêf û xweşî bi hev re berdewam bikin û em gelekî spasiya we dikin ku we derfet daye me em derbasî mala we bibin de em va bîranînê we yê xweş jî bînin bîra we û ji guhdarên xwe re jî pêşkêş bikin. Em careke din jî spasiya we dikin. Em jî spasiya we dikin û saeta we xweş û ev rojê me yê çûyî anîne bîra me û înşallah sala werê roj nexweştir bin serkeftin ji we re jî û ji me re jî. Spas û em hîvî dikin rojê were hê xweştir bin û hicêkirina we her tim zêde bibe. Saeta we xweş be û spas ji we re jî û serkeftin be. Belê guhdarên me yên hêja xeleka me bi dawî hat ta çîrok û bîranînên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.